Tirs, revîn, sinûr, welat, netewe, kultûr û paşeroj û çarenivîsa nediyar mijargelêk in di pêşangeheke hunerî ya ji aliyê şêwekareke Kurd ve bi form û şêwazên cuda li gel koçberên nû hatine Elmanya di cihekê balkêş û taybet de hatiye vekirin. Çîrokên dihêne vegotin û nimayîşkirin li gel cihî, cihê hevgehiştina mirovan, mirovên xwediyên welatî û hevsûyên nû ku koçber in, kom kirîne. Endî mecmuet eflam bi rasî. Gelek fîlm di serê min de hene û bê guman weke balkêşanê bo ser koçberan û ser jiyan û nexweşiyên me. Naxwazim behsa koçberan li herêmeke taybet a cîhanê bikim. Navê me koçber e û xala sereke jî ew e ku dengê me bigihêje hemû cîhanê û em çi nexweşiyan dijîn. Malbata Havînê ya destpêşxera pêşangehê berî 16 salan ji Başûrê Kurdistanê koçberî Elmanya bûye û wê li welatê nû xwendiye, bûye mamosta û şêwekar. Ew dixwazît şiyanên hizrî û huneriyên koçberan û xemên duhî û hêviyên siberojê ji bo civaka Elmanî nimayîş bike. Xemên berê ne bes hinde cara di paşa rojê de ne jik. Yanî her du ka dikin nav êk de. Ji ber hindê me divêtin bizanin ke ev ev laceyê ên bêrê jik yê heyn resam wek me ez ji laceyê bîm ez gehiştim bêrê ez ji resam im û ke bes heyata xwe ji em şên baxivin pê rismî. Yanî risim çêdibitin tebîra heyatê bikin. Ji ber hindê min diviya em her du ka bikin nav êk de. Di gel tabloyên şêwekarî û çêrokbêjên ezmûnên geşta dirêja gehiştina Elmanya yên koçbera, Installation, filmên dokumentarî û rîtmên muzîkê bala berhevbûyên Elman dikêşin. Huner û koçberî yan jî ew kesên dixwazin têkeliyan li gel koçberan dirust bikin, li gel hemû projeyê bi naverok û hilbijartina cihî bi awayekî gelek li hev dikin ku mirov digel hevdu danûstandinê dike. Ew jî ez bi xwe gelek balkêş dibînim. Ji encamê hejmara mezin ya koçberên di sala 2015 de hatine Elmanya, civaka evî welatî her pirseke girêdayî wan be dixwazin bibînin, nas bikin û fêm bikin. Di navbera xemên duhî û hêviyên paşerojê de penaberên nû û yên kevin li vê derê digihine hevdu. Ew daxwaziyên xwe, xemên xwe, hêviyên xwe, ew paşerojaneya diyar jî li vê derê nimayîş dikin û ji xelkê re dibêjin em li ser evî erdî dikarîn bi hev re bi aştî bijîn, em jî hemû bi hev re mirovîn. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.